بنرین هجاما گوتی رو 27 سبات یا کو 27 سبات جه دیوکی روزه که دیروکی هم دیروکا گلی کرد و هم جیم کت نوا دیروکا گلی ترکیه ده بریا نها tam bir sala ki bu roja ke weke îro de bûm vê carê siyasetmedar parlamenter û akademisyen di nav de heft kes derketin pêşiya çapemenî û vê carê peyama rêberapo xwendibûn ku ev weke bangeke dîrokî hatibû binavkirin îro salek di ser vê peyamê re derbas bûm careke din vê carê heşt kes ku parlamenter di nava wan de siyasetmedar û hukuknaz di nava wan de li pêşiya gel rûniştin peyama nû a rêberapo vê carê به رای گشتی را پار وکرن ده پیام لپایتخت ترکیه انقره هات خواندن ده مجارا سرکم جانا به هفره بوم آنگو انتگراسیون دموکراتیک بچه آوایی ده به کرد و کرمانجی ریبرا پوگوت بی کرد ترک و بی ترکجی کرد نابن برز عبدالله öcalan 27 Şubat'ı salvegara banga aşti u civaka demokratik te bireya lijneye biraya giştire ev peyam parvekir. Piştî derbasbûna salekê li paytexta Tirkiye Enqerê, şandeya îmraliya dem partiyê peyamek din a rêberapo xwend. Di peyamê de israr ji bo derbasbûna pêvajoya siyaseta demokratîk hat kirin. Di peyamê de wiha hat gotin, em ketine serdemek ku çek bêwate bûne û hilbijartin bi eşkereyî li gorî siyasetê ye. Biryarên rêxistinê yên ji bo fesî û bidawîkirina stratejiya tekoşîna çekdarîne ne tenê redkirina fermî û pratikî ya tundutujiyê ye. Ev yek di heman demê de îlankirina li hevatina derûnî bi komarê re bû. Biryara rêxistinê ya ji bo hilweşandin û bidawîkirina stratejiya têkoşîna çekdarî ne tenê veguherînek pratikî ye. Lê heman demê de veguherînek derûnî jî temsîl dike. Her wekî destpêka serdemeke siyasî ya nû nîşan dide. Türk bê Kurd, Kurd jî bê Türk nabin. Ev diyalektika tekiliyê Peyama ku texezî li ser prensîba Tirk bê Kurd û Kurd jî bê Tirk nabin hate dayîn. İşaret bi yekîtiya dîrokî û îradeya hevpar a ji bo hevjiyanê hate kirin. civaka demokratik, lehevkirina demokratik û entegrasyon bingehên hişmendiya qonaxa erênî ne. Entegrasyona demokratik bi kêmanî bi qasî destpêka komarê giring e. Peyamê balkişand li ser pêwîstiya avakirina modeleke civakî demokratîk ku bi garantiyên qanûnî yên bihêz ve piştevaniya wê bêkirin. Em hemwelatîbûneke azad diparêzin ku azadiya ol, netewe û ramanê dide pêşiyê. Çawa ku ol û ziman nayên ferskirin, divê netewebûn jî neyê ferskirin. Her wiha banga hemwelatîbûna azad, hemwelatîbûna destûrî û îfadeya azad a ol, ziman û nasnameyê jî hat kirin. Jin hêzên civakî yên pêşengin ku tu civak an dewlet wan li ber çavan negire nikare hebûna xwe bidomîne. Di peyamê de îşaret bi rola jinê ya pêkanîna entegrasyona demokratîk hate kirin û ji bo civakê ya herî azadîxwaz û bihêz hate dîtin. Silav û rêz girtîgeha İmralê Abdullah Öcalan.